Îro Komîteya Danûstandinan a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê berê xwe da Şamê. Ev komîte dozdehê Nîsanê hatibû avakirin ta ku bendên hevpeymana di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Desthilata Şamê Ehmed El Şera bikine pratîkê yan jî pêk bînin. Ev komîteya ku halê hazir berê xwe daye Şamê. Wekî hûn wêneyan li pişt min dibînin bînerên me, ez ê yek yek ji we re wan careke din bidim nasîn ku Foza Yûsif e di nava komîteyê de endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê ji neteweya Kurd her wekî Ebdhamid Mihbeş ji neteweya Ereb hevserokê Partiya Sûriya Pêşerojê li hêlekê din Sozdar Hacî Endama Fermandariya Giştî ya Yekîniyên Parastina Jin YPJ'ê ye, ew jî ji neteweya Kurd, li hêlekê din jî Ehmed Yûsif Hevserokê Desteya Darayî ji neteweya Kurd, li hêlekê din Yasir Silêman ew jî li xebatên cîgirê hevserokatiya Meclisa Gelan ya Partiya Sûriya Pêşerojê yan jî Meclisa Gelan ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê cihê xwe tê de digirê. Li hêlekê din jî bînerên me. Ew wekî hûn wan nas dikin jî û ji neteweya Kurd û Ereb û Sûriyan hemû bi hevdû re berê xwe dane wê derê. Meryem Îbrahîm ji neteweya Ereb hevseroka kar û barên xebitandinê ya Rêveberiya Xweser e li hêlekî din Senherîb Bersûm Ji neteweya Sûriyan hevserokê Yekîtiya Partiya Sûriyaniya ye û xebata xwe di nava neteweya Sûriyan de dide meşandin. Ev şandeya ku komîteya ku hatiye avakirin wekî mijwara dibînin didin nasîn ji Sûriyan in, pêkhateyên Ereb in û Kurd in. Bi hevdû re berê xwe dane Şamê ta ku bendên Di navbera desthilata Şamê û Fermandarê Giştî yê Qesedê de guftûgo û nîqaş bikin. Serdana şandeyî ya ji bo Şamê piştî sê hevdîtinên li Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk hat, hevdîtina yekemîn di nozdehê Adarê de, ya duyemîn dozdehê Nîsanê û ya dawî jî Hefteya bihûrî pêk hatibû. Çavlêrê ye ku şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê îro danê êvarê bi rayedarên desthilata Şamê re hevdîtinê pêk bîne. Niha berê me li Şamê ye da ku em bi şandeya hikûmeta Sûriyê ya veguhêz re hevdîtinê bikin. Destpêkê wê her du şande hevdu nas bikin û piştre wê mijarên sereke yên di hevdîtinan de were nîqaşkirin û paşê wê bên destnîşankirin.